هەڤیازباریە ساڵە خوێندنێ 2025-2026 ji heştê meha niha heta yazdehê meha deha 2025 berdewam e. Niha ji bo jî zanîngeha Rojava îsal sê navend hene. Navendek li Qamişlo ye li avahiya serekeya zanîngehê ye û navendek li bajarê Hesekê jî heye li avahiya peymangeha endeziyariya avakirinê ye û navendek jî li Rimelanê heye li avahiya Fakûlteya Petrol û Petrokîmyayê. Tomarkirina xwendekar dest pê dike. Xwendekar tenê tên navê xwe qeyd dikin û belgê pêwîst radestî zanîngehê dikin. Ev qonax ji heştê niha heta nôzdehê niha berdewam e. Belgeyên pêwîst ji bo heviyazbariyê yanî pêwîst e xwendekar kopyayekî ji nasnameya xwe pêşkêş bike, bawernameya xwe ya amedeyî û belgeyekê ji komînê, heşt wêneyên kesayetî û heger ji malbatên şehîdan bê pêwîst e ji Meclisa Malbatê Şehîdan jî belgeyekê bînin. Bawernameyên êrê veberiya xweser ê sala 2025 yanî ê nû ê vê salê tên qebûlkirin ji xwe ew û ê sala borî jî 2024 tê qebûlkirin lê bi mercê ku ew xwendekar sala çûyî di ti beşên zanîngeha de nehatibin qebûlkirin. Heger hatibê qebûlkirin, heger xwe nesebitand bê beşê xwe de jî nikarê tevlî heviyazbariya vê salê bibe. Lê heger tiştek jêr derneketibê yan jî tevlî heviyazbariyê nebûbê dikarê îsal werê tevlî heviyazbariyê. Piştî tomarkirinê di 21 niha de ezmûnek heye. Hemû xwendekarên ê beşa zanistî tevlî vê ezmûnê dibin. Her xwendekarek xwelkîja navendê qeyd kiribê li wê derê jî tevlî vê ezmûnê dibe. Encamê ezmûna ku xwendekar tê re derbasbûne di 25 meha niha de derdikevin û di 27 meha niha heta 6 meha deha xwendekar tên çin navendê xwe her keskî îdî xwestekê xwe qeyd dike yani. Di hin beşa de heger pêwîstî hebe wek beşê hunerê bede û beşê Fakûlteya Avahîsaziyê de ev wek korsê perwerdehiyê vê hebin sê roja xwe îra têne di ezmûnê re derbas dibin. Ew jî ji 28 niha heta sihê meha niha ye û ji xwe di vê dîrokê de yanî ji 27 niha heta 6 deha di wir de jî çi beşê ku pêwîstî bi hevdîtinê heye xwendekar hevdîtinê xwe jî di beşa de dike. Ji xwe di encamê heviyazbariyê giştî di 11 meha deha de têne ragihandin yanî li wir de xwendekarnas dike di kîja beşî de hatiye pejirandin. Êdî ji 12 deha heta 18 deha tomarkirina beşayê. Xwendekar beşê ku tê de hatiye pejirandin diçe xwe di beşê xwe de tomar dike û dewama fermî jî ya ve xwendekarên nû 12 deha dest pê dike. Yanî dest dewama xwe dikin û xwedbere jî tomar dikin an ku xwe di beşê xwe de disebitên. Ji bo bawernameyên amedeyî ê hikûmeta Şamê wê îsal li zanîngeha Rojava werin pejirandin lê ne di hemû beşa de. Niha piştî ku zanîngeha Furatê ya Hesekê îdî zanîngeha Rojavayê birêve bibe û her wiha wê peymangehek tenduristiyê jî li wê derê hebû ew jî îsal pê de zanîngeha Rojava wê birêve bibe. Ji ber wêne bawernameyên hikûmeta Şamê li wê derê tenê têne pejirandin. Yanî 5 beş niha vebûne li Hesekê, 5 beş dibin sîwana zanîngeha Rojava de. Ew jî mamostetiya rafêya, beşa fîzyaya, bîrkariya, erdnîgariya û wêjeya erebî û peymangehek tenduristiyê jî heye ew jî 7 beşê wê hene. Di va beşa de xwendekarên bawernameyên hikûmeta Şamê dikarin xwe di va beşa de tomar bikin. Ji xwe ev xwendekarên ku bawernameya wan ji hikûmeta Şamê ye ji ber ku li beşê zanîngeha Rojavayê Hesekê tenê têne pejirandin pêwîst e tomarkirina wa ya heviyazbariyê jî li Hesekê be. Yanî li her du navendê me din navenda Qamişlo navenda Rimelanê ew xwendekar ji bo heviyazbariyê xwe li wir tomar nakin tenê divê li navenda Hesekê.
وشخبا برنامه حکومت شامه او جی 2025 و 2024 جی تینا پشرانده ایگو برید خواندن لزنگها فراته یا جی لپیمانگها تندرستیه او خون نخو بردوام بکن و بره یعنی و ای سالا 2034 ای 50 اگر هبن حتی درد چن او خون نخو و بره بردوام يعني تاني ام اي صالا يكي ام دقرا اي صالا يكي اي كيفن او وك بري بردوام دقرا